Li bajarê Reqa bi beşdarbûna nêzî 50 kesî konferansa yekemîn a parastina mafê zarokan li dar ket. Desteya Jin a Rêveberiya Xweser a Bakur û Rojhilatê Sûriyê li hola Mişwara Reqa bi dirûşma Bi mezinkirina zarokan em civakê ava dikin û nifşê pêşerojê diparêzin konferansa yekemîn a parastina mafê zarokan li dar xist. Di konferansê de nûnerên rêxistinên jinan li herêmê, endamên nivîsgehên zarokan, kesayetên serbixwe, nûnerên ji rêxistinên herêmî û navnetewî jî beşdar bûn. Di konferansê de axaftin ji aliyê Cîgira Hevserokatiya Encûmena Rêveber a Rêveberiya Xweser Emîna Osê û beşdarên konferansê ve jî hate kirin. طبعا هذا الكونفرانس سيتم على سيكون على خمسة محاور. Ev konferans li ser pênc beşan hat lidarxistin. Ji wan tundiya malbatê, qanûna parastina zarokan, bandora tundiyê li ser zarokan di kampan de, her pêncî ji aliyê kesên cudan ve bê nirxandin û hemû jî di çarçoveya parastina zarokan çi ji aliyê rewşa ewlehiyê de çi jî di rewşa şer de. Di dawiya konferansê de wê encam derkevin û li ser ragihandinê bêne belavkirin. توصل إلى توصيات وسيتم عرض هذه التوصيات على وسائل الإعلام.